Belê temaşevanên hêja her derbarê van bûyer de girtina endam û kadirên Partiya PDK-Sê niha endamê Mekteba Siyasî heman partiyê Ebdil Kerîm Bavê Loqman ji bajarokê Girkêlegê biriya Skypeê û tevlî me bibe. Kak Ebdilkerîm dema te baş di destpêkê de em werin li ser vê yekê ev helmeta li dijî kawadir û endamên partiya we tê kirin di vê dema dawî de bi girtina bi girtina wan. Yanî mebest ji vê yekê çi ye? Sedema vê yekê çi ye ku kawadirê we di vê dema dawî de tên girtin bi şîweyekî eşkere? Belê ser çava silav ji bo karmenda te bira. Wekî hûn zanin te anî xeberê hevalê me Serkirda Hisên Ibiş ev sê heyvê wî ye mixabin zîndanê PYD'ê de ye. Heqîqet ev cihê mixabinî ye. Hevalê Hisên Ibiş ne însanekî muherib e, ne însanekî Hevalê Hisên Ibiş kadirekî siyasî ye, xebata wî siyasî ye di nav miletê xwe de ji bo miletê xwe karibe wa xilas ke ji zilma ku li ser me ev 40 sal e. Yek ji bo serkirdayê 51 ye, ji kongir vegere karibe miletê xwe şiyar ke, zilmê xilas ke lê mixabin û cihê mixabinî ye ku tê girtin destê PYD û ecizê wê de. Îro heyfa me hat ku serkirdakî me hate berdan. Ji ber em îro tev di rojekî xirab de ne, rewşa me teva xirab e. Berê me em dixwazin ku yekîtîka Kurda hebe. Ev Belê kak kak Ebdilkerîm yanî beriya beriya em biçin aliyekî dîtir heger deng diçe te behsa kak Hisên Ibiş kir derbarê vê yekê de sedema girtina wî çi bû hinga hat girtin û çawa hat berdan derbarê berdana wî jî we hewlek ji bî kir heta derket yan tiştek li ser nehat sepandin heta ew hat berdan. Kak Cîhad, sedema girtina Hisên Ibiş ji bo hindamê vê partiyê ye, Partî Demokratî Kurdistanî Sûrîye. Tiştek nîne li ser Hisên Ibiş ku îdane bike wî bêxê zindane de. Feqet hindamê Partî Demokratî Kurdistanî Sûrîye ye, eva sebebê girtina Hisên Ibiş, tiştekî dî li ser hevalê Hisên nîne. Belê. Hevalên me, belê. Belê min pirs kiribû destpêkê de jî ev helmeta ya dawî bi girtina kawadirên we wekî em dizanin li gundê Quldîman di du hatin girtin li bajarê Dêrik. Sedema vê yekê çi bû min pirs kiribû kak Ebdilkerîm? Kak wekî ez zanim hevalê me kewadirê me karê xwe dikin, xebata xwe ya siyasî dikin li her deverî Kurdistana Sûrî, Rojavayê Kurdistanê. Xebata me jî hûn dizanin karekî siyasî ye, civatên nav milet de ye, nedeweka xizmeta miletê xwe li her derî dikin. Dih civatekî va hevalê me hebû. Xuya ye xeber ji wan re hatiye, îro êrîşî mala deh hevalê me kirine. Hevalekî leqeyê û hevalekî komîta navendî, komîta mentiqî ya herêmî. Hevalek dest ne li mala, xuya dike belavokin di mala wî de birine, beyana xîtamî ye hizba. Hevalê me yê dî jî ti tohma wî nîne, tohma wana va hevala feqet Ji ber hindamê Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî ne. Me ti hicûmî kesî nekê û êrîşî kesî nekiye. Herdem karê me û em dibakin yekîtiya Kurda, xebata Kurda, em ê çawa karibin xwe xilas kin ji dijminekî ku hatî ser sînorê me. Mixabin îro em sedimin, em li pêşiya me sed karê xirab çêdibe, karê ku em nikaribin xizmeta miletê xwe bikin, hevalê me li vir tê girtin, wê deha tê girtin, li vê tê berdan bê sebeb. Bê wecihekî heq yanî ew ciheta ku va hevala digirê û va hevala diberdê ew cihet heq pê re nîne ku va xelka bigirê. Ji bo ti cihetê wilo şer'iyeta xwe ji ser erdê standê ji miletê kurd heta karibê xelkê bigirê û berdê. Ev cihê mixabiniyê ye û geleka ev nebin. Ev xelkê ha em bêjine biraderê xwe yê PYD'ê besa yanî îro dem dema kurdîtiyê ye. Dem dema ku em destek bin nem dem dema ku em nakokiya çêkin. Em serkirdayekî partî li vir bigirin, ew hevalekî partî li Dêrikê bigirin ya li Girkê Legê ya li Qamişlo ya li Kûba li Efrînê. Wext ne wextê vêna ye, wext wextê lêvegerê ye. Her kesekî ji me muracea nefsa xwe bike, em destê xwe bidine hevdu, kar û xebatê ji bo mafê Kurda bikin. Belê kak Ebdilkerîm, yani çima endamên PDK-Sê tenê tên girtin, partiyê dî jî li Rojavayê Kurdistan hene ew nayên girtin, çima endamê we tên girtin, sedema vê yekê çi ye? Welaî kak Cîhat wekî tu zanî partiya me partîkî sereke ye. Partîkî mezin e li ser erdê bi miletê xwe, bi cemawerê xwe, bi hevalê xwe, partîkî xwedî meşrûekî qewmî ye. Partîkî ti cara musaweme ji rejîma Sûrî re nekiriye. Partîkî herdem xwediyê sewabitê qewmî ye. Sewabitê ku nîdala wê, berxwedana wê ji rojê heta îro çêbûye, ti cara musaweme yanî Geleka biraderê me yê dî cihê kêfê bê ji wan e ku em xwediyê vî mewqifî ne. Me tu car musawama ji rijêmê xwe yê nijêmê nekiye. Îro em wa destê xwe bidine hevdu nebêjê nakokiyê nabêna we de. Partî ez bê sebebê xîlafa nabêna me we de sedemê me em xwediyê meşrûekî qewmî ne, meşrûekî heqîqet û îro roj roja kurdîtî ye, roj roja ku em karibin mafê kurda çareser bikin Rojavayê Kurdistanê. Ne roj roja nakokiyê ye. Belê kak Ebdulkerîm ji bo van kesên hatî girtin we çi kiriye? We hewl daye yanî xwe bigihînin aliyên ev kesen girtîn, asager asayîşa PYD'ye sedema girtina we, we hewl dane ji bo hûn tiştekî ji bo we bikin? Nakokî tu zanê nabêna her du meclisa de, meclisa me ya kurdî, Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Meclisa Rojavayê Kurdistan berê guftûgo hebû, hîwarat hebûn, ey çi pirsgirêk hebane her du meclis lev dirûniştin ji bo çareser bikin vî mewdûî. Îro ev rewşa rewşa xirab nabêna me de her du encûmen nika li hevdu rûnin. Biraderê me yê dît beyan bi navê kentonê hûn ê me re rûnin ya meclis nemaye em meclisê wer narûnin. Li cem me lijnek heye bi navê meclisê û cem wan jî lijnek hebû bi navê meclisê. Gerek her du lijne lev rûnin bi navê her du encûmana. Gerek îro wext wextê meclisekî tenê hebe li ser erdê ne du meclis hebin ji bo em xizmeta kurda bikin. Ev nakokiyê he xilas nabin ew xîlafa di nabêna me wa de. Li cem wana yek gotina divê win meclisa werin îtîrafê bi kentonê bikin, bi guftugoyê bi kentonê re bikin. Û li cem me jî ev kentona he çêbûye ji terefekî, ne ji terefê me. Erê guftugo di navbêna me wa de çêbû, em negihane qonaxa dawî, qonaxa ku em biryara bidin, em himze bikin, em karibin qerarata bidin. Em bê werin lêvegerekê. Ew lêveger çi ye? Ew biryarê ku hatî standin li li Hevpeymana Hewlêrê Îtîfaqa yekê û doyê em karibin tetwîr bikin, tef'îl bikin di xîlalê her du meclisa de. Îro jî em amade ne ku em destê xwe bidin destê hevdu em karibin xizmeta miletê xwe bikin, em ne nakokiya çêkin. Belê. Yanî derbarê derbarê vê yekê de Kak Ebdulkerîm yanî gelek rexne li partiya we tê kirin, li partiya PYD'ê dibêjin bi sedema nakokiyên di navbera her du partiyan de yanî em bêjin Yê herî bacê dide gelê Kurd e. Yanî dibêjin di vê qonaxê de yekrêziya Kurdî pêwîst e ne ku hûn nakokiyan di navbera xwe de derxin. Li ser vê yekê hûn çi dibêjin Kak Ebdulkerîm? Kak ez dibêjim me ji aliyê xwe kiriye. Herdem me destê xwe dirêj kiriye. Tu zanê beyana me ya xîtamî ya kongrê me destê me dirêj bû bi tevayî bi taybet Meclisa Rojavayê Kurdistan û PYD'ê ku em karibin guftogo bikin xizmeta miletê xwe li ser rûyê erdê bikin. Berî kongrê me wana wek partî û PYD me heyv û nîvê 45 roja 40 roj jî hîwaratê sunaî di nabêna me wa de me kiriye. Demekî nêzîk lijnek ji me û wana em lev rûniştine ku em bigirin heqîqet yanî karîkî melmûs li ser erdê em xizmeta miletê xwe bikin lê ew kar herdem em ê Iraqî lê êne pêşiya me naçê serî. Ez dibêjim guneh ne gunehê Partî Demokratîk Kurdistanî ye lê ji mafê xelkê ye ji heqê xelkê ye dema partîkî mezin Li pêşiya xwe dibînin wê gunehkariyê bikine sukura me de û ez dibêjim ev tebîî ye lê ev tişta ji me werê em ê bikin xizmeta miletê xwe dîsa destê me yê dirêj bê ji guftûgoyê re destê me yê dirêj bê di xîlalê encûmena me ya niştimanî kurdî re bê wa tişkî em nakin rastiyê wek partî em hîwarê dikin lê di xîlalê encûmena niştimaniya kurdî de em ê biryarê bistênin em ê qeraratê xwe bidin bi va biraderê xwe yê lîra em ê karibin bigihin Biryar e ku xizmeta miletê me bike. Belê em ê derbasî mijareke dî bibin Kak Ebdulkerîm derbarê koçberên Şingalê niha ew jî li Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî rewşa wan niha çawa ye? Heger Encûmena Niştîmaniya Kurdî ji bo wan koçberan çi kiriye? Heger tu bêhtir ji me li ser vê yekê biaxive Kak Ebdulkerîm. Belê kak yanî wek Encûmena Niştîmaniya Kurdî wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûrî em bê tiştê ji me hatî xwestin. Belkî li ser îlamê ne diyar bû, ew jî ne mesmûh bû, çend caran qenawatê me diçûn qebûl dikin, qenata arkê herê teswîr bikê li cihekî, li gelek cihan. Me xizmet kir wek partî, hevalê me qafîlek çêkirin, serkirdayê partî berê xwe dane Şingalê. Ez wek şexis û me grûpek şandekî ji hevalê xwe yê Qamişlo em çûn Tirbespiyê, xizmeta birenderê xwe yê Êzidî Tirbespiyê û me gelek musaede dane wan. Li Girkêlegê, li Mircan, Rimêlê, li Dêrikê. Lijna me ya Atibaa, Îtîhad Telebê, Îtîhad Nîsa yanî dezgehê me tevayî ji ji ulemayê me yê misilman çi kesê ku bîr û baweriyê wa partî heyî û çi hevalê partî xizmeta biraderê xwe yê Êzîdî me kiriye be tişta ji me hatî xwestin nanê xwe miletê me nanê xwe dikire qet qetek dida biraderê xwe yê Êzîdî ew qetek zarokê xwe re dişt çi karê ji me hatî xwestin me kiriye lê ez dibêjim heger îlamiye ne xuya bê sebebê wê gunehkariya wê ne di sukra me de ye. Va biraderê dî nedihişt ku em rehetiya xwe bisêne em herin vî karî pêk bênin. Belê gelek Yanî spas. tu zanê. Belê. Belê eger tiştek hebe tu bêje kak Ebdulkerîm. Li Girkê Legê Belê. ew alîkariya bi xwertî dihat devê meclisa. Encûmena Niştimaniya Kurdî û miletê me bê cudayî yanî ji ulema a, ji dîndar a, ji her kesî, ji telebê, ji pîreka, ji xwedîxêr a, ji ticar a hatin alîkarî tanîn devê meclisê. Lê mixabin Rimêlan şêx xelkê tanîn va biraderê me êdî qebûl nedikirin digot illa divê em tenê biweziînin. Çê nabê tenê karek werê weziandin em mehtêcê hevdû ne em tev de destê xwe bidine hevdû ji ber tofanek ser biraderê me êzîdî de hatibû teref Fekî tenê nikarîbû xizmeta we bike, heger me nekiribana wan nikarîbû tenê bikin. Belê kak Ebdulkerîm yanî her em ê derbarê koçberan em ê vê pirsê jî bikin. Niha hejmara ew kesên koçber bî li Rojavayê Kurdistanê hejmara temamî li gel we heye hejmara we çiqas e niha li di kempa heger em bêjin kempa Newroz de jî dimînin? Wellahî gor textorê me ew kesê ku binaweba dikin di hundirê kampê de ez bi hejmar yanî nabêna 1500 î heta 2000 a bes tiştekî sabit nîne ji ber tên ev kes daxilî Kurdistanê dibin. Grûp bi grûp daxilî Kurdistanê dibin rehetiya xwe distênin û daxilî Kurdistanê dibin. Ema ew jimara mezin wê nebê li kampa Newrozê ez dibêjim hejmar nabêna 1500 î 1400 î heta 2000 e lê ev hejmar her roj tê texîrkirin. Edet kêm bê berê xwe didine Kurdistanê xelk. Belê. Belê gelek spas bo Ebdulkerîm Bavê Luqman endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê li bajarokê Girkê Legê biriya Skype'ê ti me re bû. Gelek spas.